Îro pêşangeha karîkatorîstê ji Rojavayê Kurdistanê Dijwar Îbrahîm li Hewlêrê tê vekirin. Karîkatorîstekî zîrek e bi rastî. Pêşangeh saet heft û nîvê êvarê yanî dest pê kir, yanî berî çend deqeyan. Yanî hîn venebûye. Gerek bû bihata vekirin lê dimeyzînim saet 7:38 deqe ye. Pêwîst bû yanî 8 deqe bi ser xistine tiştek nabe. Lê piştî çend deqeyên din wê pêşangeh were vekirin. Pêşangeh îro û sibe berdewam dike. Hevkara min Helepçe Sadûn li cihê pêşangehê ye. Helepçe bi xêr hatî. Çend tablo ne û ew tablo çawa ne? Atmosfereke çawa ye Helepçe cihê pêşangehê? Belê. Êvar baş Dilbixwîn. Dilbixwîn bo çarem car e li Herêma Kurdistanê şêwekar û karîkaterîst Dijwar Îbrahîm pêşangeheke bi vî rengî vedike. Bi rastî em çend çûne pêşangehan lê her demî pêşangehên dijwar ciyawaz in, cuda ne ji ber ku bi karîkatêr rewşa xelkê dide xuyakirin, doxa bijin xelkê dide xuyakirin. Bêhtir e ew tabloyên ku behsê dike dil bixwîn ez dibînim li ser doxa Rojavayê Kurdistan û Herêma Kurdistanê ye bi taybetî. Di vê pêşangehê de 25 tablo hatine nemayîşkirin. Piştî çend xulekê dîtir wê were vekirin. Bi rastî wê niha hatiba vekirin lê ji ber me hinekî paş xistin dil bixwîn. Zanyariyên bêhtir li ser vê pêşangehê û cudahiya wê ji pêşangehê dîtir niha Dijwar bi xwe digel me de ye. Kak Dijwar pîroz e. Çarem car e li Herêma Kurdistanê tu pêşangehekê vedikî. Ji min re behsa vê pêşangehê bike. Cudahiya vê ji her sêkê dîtir çi ye? Belê, zor spas ji bo qenalê Rûdaw jî. Bi rastî ew wek me got pêşangeha min î çara ye û ev ev pêşange bi ser du beşa ye. Beşekî li ser ew astengî û ew ew tiştê li ser Herêma Kurdistanê hat û beşek jê jî komelayetî ye ew dikaribe civakî yanî li her du beşa min têkel kirine ji bo her kes tê bigê yanî ne hew ne hew me yanî niştîmanî be wek dibêjin ji bo kêşên ê meselen nav nav xelkê hene yanî wek bi giştî min min kom kirine û heme efkar hene yanî baş e yanî xelk îqbal heye baş e yanî. Kak Dijwar ev bêhtir ev tablo behsî çi dikin yanî ez dibînim siyasî hene mirovî hene xizmetguzarî hene yanî ji min re behsê bike yanî rengekî giştî te te çi tê de kom kiriye. Belê. Bi rastî me heme efkar xistine. Yanî ji çi efkarê meselen wek dikaribê ji çûna dezgeha xêrxwaziya Barzanî, çûna wênê Efrînê û çawa xelk yanî me ew xistiye. Me efkarê wek dibêjin dijî tundûtijiya a jinê me xistiye. Min li ser avê xistiye, min li ser sosyal medya xistiye. Yanî min têkel kiriye li ser ev ev mesela a em têr derbas dibin niha Herêma Kurdistanê ew li ser wê jî min çêkiriye. Bêhtirîn ew tabloya ku em bêjin bala xelkê kişandiye kîşkan e ya tu herî hecê dikê yan gelekî belav bûye kîşkan e? Bi rastî gelekî bi qedr li cem ew ew a dezgeha xêrxwaziya Berzanî wextê ku çûn xelk ji bin erdê derxistin. Û navê dezgehê li heme li heme dinyayê bela bû. Ne ne mesela dezgehek mehelî ye, na bû dezgehek alemî. Yanî bi rastî ew tiştekî gelek pîroz bû û çilo ji wek em bêjin berê wek çilo berê no pêşmerge çû Kobanê ev jî çû Efrînê. Yanî em bi hestin bi hestê Kurdistanî em hesiyan yanî bi rastî. Ve tiştekî gelek pîroz bû, kêfa me gelek hat. Baş e, gelek spas. Ser çavê min. Dikarin herin niha pêşangehê jî veke. Spas. Dilbixwîn. Berî em baxivin jî dijwar behsê dikir digot dibê te Dilbixwîn li vê dekê hazir bê. Ve dibê te piştî tu jî bultana xwe hazir kê her demî divê tu jî li vê de hazir bê. Ew sozeke me daye dijwar. Ev pêşangeh wê niha were vekirin. Îro û siba berdewam dike. Em dikarin kameramanê me nîşan bide dema deqeya vekirina pêşangehê Helepçe? Dengê min naçe Helepçe. Helepçe ez ê werim pêşangeha dijwar hazir bim. Ez nehatim jî tu nûnertiya hemû Rûdawê dikî yanî her tu li wê derê. Ah min xwest em bibînin. Hemû dikarin nîşan bidin. Baş, dest xweş. Belê pêşangeha karîkaturîstê Kurdê Rojavayê Kurdistanê Dijwar Îbrahîm e hate vekirin û karîkaturên wî bi rastî gelekî balkêş in. Karîkaturên siyasî civakî ne yanî. Tejwar Dijwar Îbrahîm ji nêzik ve rewşa civakî û siyasî dişopîne û li gora wê jî karîkatoran çêdike. Ev jî nûtirîn karîkatorên Îbrahîm Dijwar Îbrahîm in ku yek ji karîkatorên wî yên naskirî hebû gelekî bi nav û deng bû jî û gelekî meşhûr bû. Ew karîkatora dema ku Rûdaw li Rojavayê Kurdistanê hatibû qedexekirin, Dijwar wê demê karîkatoreke gelekî balkêş çêkiribû gelekî jî hatibû ecibandin. Ez ê hewl bidim biçim pêşangehê lê mecal çênebû jî Helepçe li wê derê. Helepçe hem nûnertiya min dike hem jî nûnertiya hemû Rûdawê dike. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja we temaşe kir. Heta sibe saet heftê êvarê bin xweşê de xewtinê we.